Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku bireyim biromet. Selam ve rezu hürmet jibonave. Ez îro ji were behsa gotina şehîd û şehadetê İslamê da bikim. Şehîd tê çi manayê? û şuheda meqamê em bi mekanê meqamcî û mekanê şehadetê di İslamê da çi ye? Dizanin însan gelekî gotina şehîd û şehadetê istismar dikin. Ji bo xatirê berjewendiyê xwe siyasî bikatînin, digel ku tu peywendî wan bi qanûn û nîzama îlahî de rêveberiya wan da tune jî, digel ku bi pirê jiyana xwe li dijî rêbazên îslamî ne jî, lê em bi vê gotina şehîd û şehadetê tim bikatîne îstiqlal dike ji bo xatirê berjewendiyê xwe siyasî û civakî ê aborî. Veja mexwes em rastiya gotina şehîd û şehadetê bivêjin ji were. Li gora İslamê wate got şehîd tê çi manayê, gotina şehadetê tê çi manayê? û li gora dînê Xwedê kî dibe şehîd, kî nabe şehîd? Divê di destpêkê de em viya bizanibe ku kesekî nizane kî dibe şehîd. Mesela şehadetê û şehîd evana tiştekî qelbî ne, dilin, dilê insana. Tenê Xwedê bi dil dizane, kesî ku ter şer tê kuştin, an jî em bivêjin ji bo karekê bike ji re wer gotin şehîd, ew ancak bi tenê Xwedê Teala bi dilê wî dizane, niyeta wî dizane. İnnemel a'malu binniyati, amel li gora niyeta ye. Mero nikar bêwî wele Ehmed, Ali, Muhammed falan kes bu şehîd. Ava gava merewsa got merî xwe dike cê Xwedê Teala. Lewra bi tenê Xwedê dizane kî ji bo riza wî ye û ve huve a'lemu men huve fî sebîlî ve huve a'lemu men huve fî sebîlî ve a'lemu men yuqatilu fî sebîlî. Ew baş dizane kî di riya wî de, baş dizane kî ji bo riya wî em bivêje şer dike, mücadele dike. Dibe ku li tenê em bi niyeteka husn û zan em divê falan kes ehlê îmanê bû, musulman bû, bi nimêj û bi taat bû. Tenê fikra wî da İslam hebû, serkeftana İslamî hebû, desthilatdariya İslamî hebû û çû şer hat kuştin. Ew kesa bi husna zan înşallah di dereca şehîda dayî, di rêza şehîda dayî, lê mirov nikaribe sedî set. Ev kesa şehîd wî şexê mirov xwe dike şûna Xwedê Teala, di şûna Xwedê Teala biriya dide, ew jî kufr e. Vêja em bi hev re li Qur'anê da di sê ayetan da gotina şuheda derbas dibe. Her wisa bi gelek ayete de gotina şehîd derbas dibe. Di temamê cê ku Qur'anê da cê ku gotina şuheda û şehîd derbas dibe bi mana şahidî, şahid, yani şahidê bûyerê, şahid muhter mahkemê şahidiyê dide. Mirov şahidiyê dide Xwedê yek e, pêxember heq e, mirov şahidiyê dide ji bilî dînê İslamê dînê din te puç û batil e, tenê dînê İslamê rast û durust e. Yani merov li ba heqî dînê İslamê jiyê xwe digire, ji we re tê gotinê şahidê heqî. Vêja kesê ku her şer were kuştin, ji ber ku ji bo kelimetullahî yel ulya, ji bo gotina Xwedê Teala a herî bilind be li jor be, ji bo wî were kuştin, ew jî digo bi awayekî dîrek ne, îndîrek ew jî dikeve der, ew jî dibe şehîd. Lewra ew ji bo xatirê dînê Xwedê Teala bibe desthilatdir, ji bo wî çûyî hatî ku çû şer kirî, li ba dînê Xwedê ciyê xwe girtî, li ba qanûn û nîzama Xwedê ciyê xwe girtî, ji bo wî hatî kuştin, bîye şehîd. Kawerin bi hev re li sûrê Beqere ayeta 262, ayeta sûrê Nisa 69, ayeta Hadîd 19. Em bi hev re mêze bikin ka ev ayetana ji me re çi divê, paşê em ê nêrîna duha müfessira a Teberî û Îmamê Razî, Fexreddînê Razî jî nêrîna wan ya derbarê gotina şuheda da ji we re bibêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Sûrê Nîsa ayeta 69 wiha baz dikin. Divê وَمَنْ يُطِيعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا.
دوی و من یطیع الله و رسوله کی بگوتنا خودی پیغمبر بکن کی لپی خودی پیغمبر هره کی لگوره امر فرمان خودی بجی و قرآن پیروز سنت پیغمبر پروگرام جیان وابه یعنی تمام لبو تفگیر خو حیات خو لگوره امر خودی و سنت پیغمبر تنظیم و تکوز بکه برای کو پیک بکه فأولئك كسي وها مع الذين أنعم الله عليهم دقال وان كسيكو خدي تعالى بوان نعمت كري يعني او كسيكو خدي فضل خواهي كرم خواهي احسان خواهي بيرا معاملة كري فضل كرم احسان خواهي سروان دار جاندي او روجا قيامتي بوان كسارة تر حشري او كسي بوطنا خدي بيغمر بك للدنيا لقرا خدي بيغمبر بجي او روجا قيامتي بوان كسيكو خدي بوان نعمت كري قنجي كري احسان وفضل احسان خواهي بوان كري بوان را حشد و اوجی من النبیین دو حوال نبیه حوال پیغمبره و صدیقین دو حوال صادقان کسی راستگو کسی کو تصدیق دین اسلامی کردی هر وسط ده همی لب و تفگر گوتن و گالگال خدا ده جیان خدا معامله خدا تمام حیات خوا روزانه ده صادق راست درست لبا کسی راستگو لجی راست با راستا جی خود گره و شهدای و هر وسال با کسی شاهدن او کسی کو شهادی حقیقت ده و ام ببیجن ده شهادی دادن جبیلی دینی خود دینه که راستونه و الصالحین گوتنا ام ببیلجم کسی صالح او کسی کو تم کاری وان چه کرن آشکرن لهو آنین کاری قنجو باشه معامله خدا تمام فعل و افعال خدا کاری کو خالجی فایده دوینه اصلاح دکه چه دکه تعمیر دکه و روز قیامت اف کسانا بوانارا هر حشری و حسن اولئک رفیقا اوانا چه حواله قنجو باشن گوا حواله مروانا با دوردا گوتنا شهدا دوردا هاتیه گوتنا شهدا دوردا هاتی بخارانین شهدا مفسر دویج شهدا دوردا معنا ببی او کسی کو شهادیه حقیقت ده بجا او کسی کو تر حربی تی کوشن جبو خاطر گوتنا خودی به دستلادر جبو دین خودی کو به دستلادر تی کشتن جو راجی تی گوتن شهید لور او شاهد جبو حقیه مجادله کری و جبو هاتی کشتن جو تی گوتن شهید بله خوشگبره برومت چاوه جدید گوتنا سوره نساء آیت 6 سونه ها دو دا گوتنا شهدا درباز دوه او گوتنا شهدا ملگورا مفسره مزکی دی گوتنی او کسی کو ام ببین شهادی حقی ده شهادی ده ام سوره بقره آیت 282 دا مزبکه دوی آیت دا امزان آیت کا سوره کی ساده روپله کیه ده باسا دینداینی دکه گواد دوی و دیندا شخورا شاهد بگره دوی دا hemen kelime derbaز دوه Hadi Teala deveje de Sure Bekare ayeta dusudu hayşi dudada deveje ve estşhidu şehideyni min ricalikum gabahum deyin dedin deve hundu düpeya dükesa jmerin ve hun evbekan hun düpeya deve hun dükesa jmeri xwe meran hun bigirin şahit dükesa jmera şahit bigire فإن لم يكونا رجلين أي دبيا تنب دمير تنب فرجل وامرأتان ميركو بتبي دجنا يعني وشغي ميركي وبتبي دجنا هون شهاد بكنا كل مبدين بهداي فلان كسي ممن تردونا أو كسي كو هنجي رازينا أو كسي كو بي باور بي رازينا وان شخرا بغر الشهاد بغرن من الشهداء أن تدل إحداهما يجوان شهدا یکی بیرا کر ام بی تو دو شاهد گتی دو میره کو دو جن ایجوان شاهد هر دو شاهد جن یکی جبیرا کر نکد بیره کاچواد دایی چواد دایی شرط و مرجی دی نکد بیره ام بی بکی جبیرا کر نهاد بیره فتذکر احداهما اخرى و آدم بیرا و بخینه یعنی دور دا گاوا خواهد تعالی دو دو پیا شهاد بگره گاو دو پیا تونه به دو مرو تونه میر تونه به میرو که دو جنابه که ناوی معنی جنه کی دو جن قاسی میره کی قیمت و هی ناخیر ev rastiye ka sosyoloji به مدده قبول کردن به مدده زانینی کو
jin jinera zûtir tiştat karı jibîra bike. Lewra divê gava yekê ji bîra kir, sedemî ji bîrakirin e. Yekê ji bîra kir neket bîrê adin dikar bê bîroyê bixîne. Divê da gotina divê mine şuhedayî her ew jî heman kelimeyê ji şahida ew kesî ku şahediya deyn dike. Divê wela ye'be şuhedâ'u iza ma du'û. Gava em bibêjin hat gazîkirinê ji gazî şahada kir guwar şahidiyê bide. Ser mesela deyn li hev nekine ki perdeyekî em bêyekî inkar kir o şahidê wan hebû o gava çûn mahkemê gazî şahidan kir divê şahid çawa bike divê em bibêjin şahidî inkar neke o şahidiyê bide û em bibê nevê were şahidiyê nadim. Divê dîsa du cera kelima şuhedâî ve şuhedâû şuhedâ mine şuhedâî ve la ye'be şuhedâû her du jî gotin tê mana şehîd yani şahid ev kesê ku şahidê bûyerê ev ayeta hanê jî têwê delîl wî yekî ku şahidê ku Qur'an baz dike ne ew şehîdê ku em baz dike yani nava milleta gotina şehîd bi xeletê bikaranîne yani ki em bibêjin şehîdê ku millet baz dike şehîdê ku Qur'an baz dike du tişê ji hev cî lefzê wan yek e lê ma'na wan ji hev cî şehîdê ku em baz dikin hem de hema küçük bu welat hat kuştinê ji bo arê hat kuştinê ji bo rêbaza partiya hat kuştinê ji bo xaka welatê xwe hat kuştinê divê şehîd lê Qur'an de dibêje ew şuheda gotina kesê ku divê şahidê tiştekî yani bi mahkeme be şahidê İslamî ve şahidê heqî be bêja li ser wî mijaridin de em bahs bikin ku ê ku riya Xwedê de werkuştin kî divê şehîd ew ji ber ku em bivê li ba heqî cî xwegirtî hatî kuştin doma dê gotinê şehîd şahidê heqî ka em bi hev re li sûrê Hadîd ayeta 19 mêze bikin. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَالرُّسُولِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Sadakallahul azim. Sure Hadid ayet 19. Xwedê tera dibêje وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا ew ku iman anî hatine billahi bi Xwedê Teala ve Resulîhî bi Resulê Xwedê ew kesê ku iman bawerî bi Xwedî û bi Resulî temamê pêxemberê anîye اُولَٰئِكَ kesê wa humus siddîqûne ve şuhedâ evana اُولَٰئِكَ kesê wa humus siddîqûne ve şuhedâ kesê wa sadiqin ey bi Xwedê û Xwedê û pêxemberê wî îmanê bîniwerin kesê sadiqin rastgone tesdîqa İslamiyetê kirine her wisa divê di fe'l û emelê xwe de kesê rast û rastgone ve şuhedâ û ew kesê ku şahadetiya rastiyê dane şahidê rastiyê ne dînê rast û durust ê Rebbê alemî ku şahadetiya wî didin inda Rabbihim li cem Rebbê wan lehum jumara ecruhum ve nuruhum li cem Rebbê wan jumara mukafata wan hey xelata wan hey xêr û xelata wan hey ji bo xatirê ku tesdîqa İslamê kirine ji bo xatirê ku bê şahadiya rastiyê ev kesê ku şahadiya rastiyê dide û rast bi her wextê xwe de şahadiya rastiyê hatî dide û dayî û dide mukafata wan em bivê xêr û xerata wan cem Rebbê wan e her wisa nûra wan em ê ronaya wan roja qiyametê gava herkes di tarîtê de dimeşin bo roja qiyametê ê wan pêşiya wan ronaya wan şereb Xwedê de hatî dayînê her derî di tarîtê de zulûmatê de zehmetê nabînin وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا ew kesê ku bûne kafir iman bi İslam û dînê Xwedê nanin ve kezzebû bi ayatina divê wele ayetê Xwedê Teala ne rastî Qur'an ne rastî ayetê dere û ayetê dere wan direwînin divê ayetê Xwedê ninin ulaîke kesê wa ashabul cehîm kesê wa Xwedî çine em bivê Xwedî hevalên agir yani ehlê cehennemê ne divê dîsa gava divê behsa şuheda dike ew ku îman bi Xwedî û Resulî wî anî hatine ev kesana sadık ve her wisa şahidê rastiyê
dema weri kuştici yani bir em liser mesela ku şehid İslam'da ku deriya xwedetê kuştin dibe ku iman bi Xwedê û bi Resûla temam anî hatibe er wisa sifetê mümina di Qur'anê de kifşe di vir da jî gotina şuheda hatî bi karanînê çawa di Sûrê derbas bûyê de di vir da bi mana şahediyê daîna rastiyê. خواهی تعالی در سوره بقره آیت 154 دا دویجه ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون دبی هون نبیجن او کسی کو دریا خواده دا تی کشتن مرینه یعنی کسی کو دریا خواده دا تر شهر دگه گوا تی کشتن جبو رضا خواده گورا نظام انتظام خواده گوا شهر دگه تی کشتن دبی هون جوارا نبی مرینه و ساغن ولكن لا تشعرون هو نزانه بالشاواي ام بي مري يعني صاغبون اوان بالشاواي عفوك يعني صاغن لام هو نزانه بالشاواي يعني صاغبون اوان روشاوان مزيت اوان وكمن هو نزانه اللي هو نجي كسيكو دريا خديده تي كشتن او لام بيجن دبي هون ورا نبيجه او كشتين او مرينه او صاغن لهم نزانه her birisi Xwedê di Sûrê Ali İmran di ayeta 169 da dibe وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ dibe ev kesê ku deriya Xwedê tê kuştinê huwan mirî hesab nekin bel ehyâun ew sagan عِنْدَ رَبِّهِمْ li cem Rebbê xwe sagan بل أحياء أو نصاغن وعند ربهم يرزقون وجام ربي خوا رزق جوارة تدانا لقاية تعالى رزق واندد واندد رزق وان جام قاية تعالى ev her du ayeti hanena gamrul bana mezheb ev kesi ku derya xwedê tê kuştin taberî dibêje ev kesî ku derya xwedê tê kuştin ji bo ku mirovê frankes şehîd e ji ber ku şehîd bixwe şuheda bixwe mana şahadî dana ew kesê gava şahadiye heqê dide ter li ber wî ji bo xatirê wî jî ter deriya Xwedê da di şer da were kuştin ji bo kelîma Xwedê Teala ser her tiştê re bir nîzam intîzama Xwedê bibe desthilatdar ji wî re jî ji ber ku li cem heqî cî xwe girtî şahadiye heqî deyê loma ew jî tê gotinê şehîd li em bibê Îmamê Fexreddînê razî divê şehîdbûn îbaretê ji kuştina kafir nene yani kafirekî merov bikuje merov nabe şehîd yani eğer yani divê eğer kuştina divê dema kafirekî mera bikuje tu kuştina kafirekî da zêde şeref tune bêje ji ber wî merov nikare bibêje ya Rabbi tu şehadetê têk para min eğer sade em bê şehîdbûn îbaretê ji kuştina lember kafir be em bê kafir dêxe mera bikuje merov bibe şehîd eğer sade şehîdbûn îbaretê ji vîya be وی شغی مرو نکاره جخوادی بخوازه که یا ربی دو شهادت تیک پارا من لورا برا کافره کی من بکوجه ده ام ندرسته حتی دوی کفر امام فخرالدین رازی ده تفسیر کبیر ده تفسیر آیت سوره نساء ده شیست و نه ده درجه سرویا سکنیه على كل حال جوانا تیخ ویا کرنه که او شهدا که قرآن بازده که او شهیدی که ام بازده که علاقه هم هفدو تنیه او تمام قرآن گوتن شهاده ده تمام قرآن ده تی معنی تمام قرآن ده تی معنی شهادی داین ویجه او کسی که تر ریا خواده ده تر حربه ده که جنگی ده که جبو که هم به دین اسلام سر پیا بمینه عدالت اسلام سر پیا بمینه و شر بکه وره کشتن جبر که واجی رجی خواه لجم حقی جی خواه گرتی هاتی کشتن او جی ده شهید حقی merve gittikçe Peygamber aleyhissalatu vesselam teni kesi Müslümandı ve şehit. Böyle kes ne xapini ev kesi ki Müslüman be o hayata xudacı da İslam'da hayata xudacı tetbiq bike ne teni bina Müslüman be her wisa ji bo xatirê ku kelîma Xwedê Peygamber di ser temamı kanununa were girtini ew kesana tenê Müslüman e. Hadîse kadin bidin em dawî bê mejarê bînî werin أبو موسى الأشعري خديجة راضي به حدثنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أبو موسى الأشعري مرة خبر ده قال أعرابي للنبي صلى الله عليه وسلم أعرابي يعني عربي بدوي هات جنب بيخمن عليه الصلاة والسلام جو الرجل يقاتل لمغنما والرجل يقاتل ليذكر
ويقاتل ليرى مكانه من في سبيل الله فقال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Ebu Musa Eş'ari diye Arabek hadva Peygamber Aleyhisselatü Vesselam go ya Resulullah go racülün yuqatilu lil mağnemin go insan hene jibo hatiri ganimeti milku servetu saman ter harbi dikış jibo ku mal mülk desta bixin desti xo bixine ve racülün yuqatilu li yüzkere insan şey ter şerru cengi dikış bu hatiri navi kahramanı derke xal basavi bike basa kahramanı bike basa zire ku bir jihad bu navi bike ve yuqatil li yura mekane ve herusal şer dikış bu hatiri ku bir mekani bir dinava desaladari da veciki meden ciki bilen vazife ki baş bigire bir makam poste ki ram desta bike yani bu menfaata dünya bana kişendir ya xwedede yani bana xwede herkes niyete kivan heye فقال Peygamber Aleyhisselatü Vesselam go men qatele ki şerbeke litekune kelimetullahi hiyel ulya ki şerbeke jibuku kelime Xwedê Teala di ser her tiştî rabe fehuve fî sebîlillah ev derya Xwedê Teala de evacî hadîsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a her wisa mesela bivêjin ev hadîsa tevê manayê ku kesî ku dibe şehîd dibe bizanibe ku şewa dibe ve bizanibe kesi mümin tenê dibe şehîd kesî ne Müslüman be çok az bu welatê xwe jî bike şer bike çok az bu top bivêjin ala xwe jî şer bike çi di kêfa wî kesî ne Müslüman tamam mirov yani mirov navêje em ne Müslüman em bigire em welatê xwe teslîmê Müslümana bike nizam em şewa bike naxir yani herkes difacı welatê xwe bike herkes difacı em bergirî ji welatê xwe ji erdê xwe ji toprağa xwe bike li mesela şehadetê ve kes ve istismar neke mesela şehadetê kesê Müslüman tenê ji bo rıza Xwedê Teala şer bike û şer da were kuştin duwan ji wan kesera tê gotinê şehîd anna wekî dine em xat xapîne kes ez bavê şehîda me ez diya şehîda me nizam alê paşçî dikim nizam xwe binikil erdê dixe nizanım şehîd namirin tiştî xwe pûş beredayê evana tiştê nerasî mirov xat xapînin divê em li gora İslamê şehîd û şehadetê û şehîda naz bikin. Mexwaz em ya pêşkêşî we bike heta careke din bîm di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.